Li roşîleta dûr di serdemên kevnar de welatekî mezin û dewlemend hebû. Li vî welatî şahekî bihêz û dadperwerê bi navê Şehriyar hukmdariyê dikir. Şah Şehriyar di qesreke mezin a ji mermerên spî de dijiya, ku derdora wê bi baxçeyên yasemîn û şirik û şadirwanên avê hatibû xemilandin. Lê bêle, di bin vê spehîtiyê de rojekê tarîtiyeke mezin ket ser dilê padîşah. Şah Şehriyar rojekê fehm kir ku hevjîna wî ya ku wî jê pir hez dikir, ew xapandiye û xayîntî lê kiriye. Ev rûdan bû sedema birineke kûr di nava canê wî de. Ji ber vê êşê, dilê şahê dadperwer mîna kevir rex bû û cemidî. Wî baweriya xwe bi hemû jinên cîhanê winda kir û biryareke pir dûriyan û hovane da. Şah Şehriyar sond xwar ku dê her şev bi keçeke nûre bi zewce û sibehê berî ku roj hilê fermanê bide ku wê keçikê bikujin. Bi vî awayî tijin nedikarî careke din xayîntiyê lê bike. Bi çendîn salan weha derbas bûn. Her roj tirs û xofeke mezin diket ser bajêr. Malbetan keçên xwe ji bajêr direvandin, girîn û şînê qesr û kolan girtibûn. Karê dîtina keçan li ser milê wezîrê mezin bû. Wezîr her roj bi daxwaza şah dilşikestî dibû, lê neçarbû ku fermana wî bicih bîne. Wezîrê mezin bavê du keçan bû, Şehrazad û Dinyazad. Şehrazad keçeke gelekî hişmend, xwende û jîr bû. Wê bi hezaran pirtûkên dîrokê, felsefeyê, zanistê û helbestê xwendibûn. Ew ne tenê bi bedewiya xwe, lê bi aqil û zanîna xwe jî navdar bû. Rojekê dema Şehrazadê dît ku bavê wê ji ber fermanên şah di nava xeman de heliyaye. Jê re got: Babo, ez dixwazim bi Şah Şehriyar re bizêwîçim. Wezîr ji tirsan reş û şîn bû, dilerzî û got: Keça min a delal, tu dîn bûyî. Tu dizanî ku her keça diçe qesra wî, sibehê nakeve rojek nû. Ez nahêlim tu bi destên xwe herî mirinê. Lê Şehrazadê bi biryardarî bersiv da: Babo, armanca min nemirine. Ez dixwazim bi rêya aqil û hunera xwe canê keçên vî welatî xelas bikim. Yan ez ê serkevim, yan jî ez ê mîna keçên din di vê rêyê de bimirim. Wezîr herçend li ber xwe da jî, nekarî keça xwe ya serhişk û wêrek razî bike. Di dawiyê de bi dilekî şikestî Şehrazad bi qesra şah. Şevê berî ku biçe odeya şah. Şehrazadê xatir ji xwişka xwe Dinyazadê xwest û planek di guhê wê de pistand. Dema ez çûm odeyê. Tu jî were û ji şah destûrê bixwaze ku tu xatir ji min bixwazî. Paşê ji min re bêje: Xwişka min a hêja, berî ku em ji hev cuda bibin. Çîrokeke xweş ji me re bêje da ku ev şeva me ya dawî ronî bibe. Paşê li benda min bimîne. Gava Şehrazad ket odeya Şah Şehriyar. Şah bi rûyekî sar li wê nêrî. Lê Şehrazadê bi rûmet û tirş jê re rêz girt. Di wê navberê de Dinyazad mîna ku li hev kiribûn ket hundir û daxwaza xwe anî ziman. Şahê ku dilteng bû, destûr da ku Şehrazad çîrokekê bêje. Şehrazadê li ber şadirwana qesrê rûnişt
Çavên xwe girtin û bi dengekî mîna muzîkê dest bi çîroka yekem kir, çîroka bazirgan û dêw. Wê çîrok wisa bi hostayî û bi heyecan vedigot ku Şah Şehriyar ê ku salan bû bi tenê tirs û kîn nas dikir. Di nava xeyalên çîrokê de winda bû. Şehrazadê her ku diçû qada çîrokê firehtir dikir, heyecan zêdetir dikir. Lêbelê tam di dema herî balkêş û asêya çîrokê de gava yekemîn tîrêjên rojê diketin hundirê qesrê, Şehrazad bêdeng dibû. Şahê ku di nava Meraqê de mabû, bi sebir pirsî: Çima tu rawestiyayî? Di peyre çi qewimî? Şehrazadê bi kenekî hûrik got: Şahê min ê hêja, roj hilat û dema min qediya. Heke hûn bihêlin ez îro bijîm, ez ê sibê şevbeşa herî xweş û balkêş, avê çîrokê ji we re bibêjim. Şah Şehriyar ji bo ku dawiya çîrokê fêm bike, fermana kuştina wê ji bo rojekê paş xist. Ew nedîhat zanîn, lê wê şevê bingeha çîroka hezar û yek şev hatibû avêtin.